Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Wir machen heute für euch Patlıcan Kebabı. Em ê îro ji we re patlıcan kebabı em ê çêkin. Bi bacanê reş, bi bacanê reş em ê kebaba çêkin. Ha. Und auf Deutsch? Ja, ich habe auf Deutsch auch gesagt. Aubergine-Kebab. Belê, Aubergine kebab. Aubergine Kebab. Wir machen heute für euch Patlıcan Kebab, habe ich gesagt. Aubergine Kebab. Kebab. Tamam. Ach so. Wir machen heute für euch Aubergine Kebab. Meine Zutaten, ich habe eine Kilo Hackfleisch. Das ist nur Rind. Nur Rindfleisch, also je ja Bejara Fett. Mit Fett. Sê pîvazê min hene, zê rindekim, habe ich drei Zwiebeln, also ich, ich reibe, Ja. reibe ich nachher. Û sê bacanê min reş hene, ich habe drei Aubergine. Auberginen, die sind ein bisschen dicke so. Û ez ê patatan jî ximene xime nav da. Patatê min jî pênc hene, habe ich Fünf fünf Stück Kartoffeln. Kartoffel und habe ich eine Möhre. Möhre. Möhre da ez ê wê jî xime nav Karote. dan de qîma xwe da, also gezereke me heye ez ê xime nav danê xwe da. Û meine Gewürze, ev yê ganz wichtigen, Ganz wichtig. kurmancî zê pêşî bêjim. Ev yê ganz önemlî ne. Ha, dermanê min î germ yê gir û yê hûr heye. Gir. Em bêjina vana dermanê germ. Yanî me bi kurmancî wilo Ji ber digot. ku tu jin divê wilo Ya. bêjin, abla. Û kîmyon, zerdeçal, pîment, navê vê yenî dunya. Çilî flokin. Û ev jî kişniş û ev jî xwedê bi kurmancî imza navê. Reyhan. Reyhan, Reyhan, dox, dox, dox. Reyhan me Umut ji te bêtir zane. He, Umut baharatê min hazir kirine ji ber min zanî bû ev Reyhan e. Reyhan û meine Zutaten auf Deutsch. Äh, Kreuzkümmel, Kîjan e? Tamam. Das. Tamam. Paprikapulver, Paprika pulver. Koriander, Koriander. Thymian, Thymian. Piment, Chiliflocken. Çilî flokin. Kîmen. kurkuma. Kîmen. Kurkuma Und Salz. und Salz und Pfeffer. Ez ê vêce dest bi maza pîvazê xwe kim ez ê wanakê ez ê rindekim wek em gotî. Ablam bize digrî. Çavê min jî. Law manqa û patat ez ji xwe heqa ew pîvaz tûj bû. Baş nake mîjiyê min neqiha. Merak et. Baş e Umut makîne anî bi makînê çêkir. Ha, ha kaw makîne ha. Me bi makînê çêkir. Û li takek pê vê dikişînê ew jî. Em boş te'bê dine xwe. Aha makîne haya min bi desta min bi çîkê çêkir. Hêne ez dibêjim Wala. te'bê nedine xwe û dibê ne em ê te'bê dine xwe. Wallah em ed pîrekê kurmanca wallah te'b bûye bi herama. Henek et. Wallah. Belkî we neqandibê. Belkî we neqandibê. Çavê min şaftî gayet. Min patatê xwe qişartin. Umut va tiştê dî hazir dike pîvazê me rinde rinde dike. Ewa çê dike bere û xilas dike. Ez ê mekê ez ê çikê war ez ê piçik wilo ne zirav. Divê bacanê we jî piçik wilo goşt bin. Halo. Goşt panîr bin çê nabê. Na na divê bi goşt bin halo biçekî. Yanî nê zirav bin. Ha halo. Piçikî qale em qalibûna we hema ha halo. Tamam. Aferim yadê tamam. Ha halo. Û patatê xwe jî hazê halo hûr kim. Mesela. Hê de deqekekê. Ha patatê xwe jî halo. Ha halo. Ungefähr. Ungefähr. Û em em çûbûne pazarê. Em çûn Xwedê ha me tûzik ji xwe re ji mana pazara Elmana li cem me çêdibî. Xwedê em çûn ha me ji xwe re tûzik anî. Ha halo baq bi ewro ya memo. Heneka Nebê vê distane ha me tûzik Ê belaş e naxwe. Elman jî difiroşin tûzikê. Min got. He? Naxwe ewro kake belaş e. Xwedê wan çar çar baq me anî çar ewro e. Umûdên ha çi serê yê kengî xwe. Bîne çi qawlo şîn ew diçênin ji ber ku me ji wa pirsî me got me hûn ji ku tênin got ji ber çîqa got çiftlika wa heye diçênin got em jî ji cem wa tênin li pazarê em difiroşin. Alla dibîne Umûd em ê li ha me malê Belçîka xwin. Malê Belçîka tûzka Belçî Belçîka hîno silav û rêz ji we re. Hat mînê tûska we ya hatiye cem me. Hûn wada peyde nakin em ji vir wada ji wada Erê peyde. Xwedê belkî hûn naxwin tûska we tê heta Almanya da hûn zanibin. Ev jî hazir e. Ev jî hazir e zên ha sitir him baharata û xwê lêkim. İthan da de bê ji wa bê ze sû şewayim bê zê lêkim xwê wa ji xwe baharata. Kommen die Gewürze dazu? Ne Memo? Oo çili flokun jî kete Aslında nabe. cihê çika me tam ge duê de nayê tevdan. Vê de gişk bê me e unut. Tamam min hada gişkin lê. Aa al dinanem jî kir ya. Ma çika xwe de gişk kir ji ber ku ew çik ew çûçik bû. Deqekê bisekine. Deqekê? Em ê ti deqa jî sekin. Tamam. Ha halozê goştê xwe stirhim. Hinek bexdûnisê biha îsota wa jî dixinê da hûr dikin ema ez ê bi vî şiklî çêkim îro. Ha vêca ha halo. Bi xêra xwe ab qenalê me jî abone bin ya min jî Memos ji vê ser abla min jî Meryem Skûşe. Erê wela bi xêra xwe desteka xwe ji me qut nekin û arî me bikin û em dixwazin em jî pêş kevin weke her miletî û yan qenala min jî ya birayê min jî bi xêra xwe em ê abone bin û bi Xwedê ez piçekî taqîb dikim vîdeoyê me li gora ku em têne îzlenmîşkirin vîdeoyê min zêde hûn like nabin. Dixwazim ku hûn çi vîdeoya hûn min meyzênin hûn heme ha pêl wê da ku like like dikin erê Xwedê heme pêlê wir jî kin bi xêra xwe. Heme bi xêra xwe ha wilo jî dikin. Erê wela. Ha halo wek em gotî mey memo. Tamam. A hûn gefeya ê halo çêbî hê de heta xwe bigirî carekî vê xwe bigirê pêşî. Ha halo. Yanî ne hewcê hûn şikil jî bidinê de. Hê? Sona vîdeoyê de ha qenala ablam li vir e ya min li vir e. Hûn karîn de pêlê kin vîdeoyê me jî behsênin. Erê wela. Ha halo. Wîn ha ha ta ha hûn karin heke hûn karin wilo xwe şik şikil bidinê ha halo li gora bacanê qîma xwe çêkin zaten qîme tê hevdû di firnê de Abla yekê bixe bacan yekê bixe Ji xwe ez ê ya nîvî xime patat do halo yek bacan yek bacan yek patat ya nîvî. Zê wilo çêkin. Em ê xina rayê. Em ê wilo bi rêzê çêkin. Rêzê. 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 Ha ha evê ê vê dê ha halo. Wilo. A çikî bacanê min mezin in, çikî gelekî pehn in. Xwezîm çikî dî ha halo normal weke vabana. Xem nîne tiştek nabê, tiştek ji wan nayê. Tiştek ji wan nayê. Tişt tişt ji wan nayê. Ebeden netirsin. Ebeden. Erê bi Xwedê. Got tiştek jê hat ablam re yas bin. Bêm hew çê bêm hew çê. Anzeige. Erê. Ya Rabbi. Soyge. Patata ye. Ev jî dora patata ye. Ha halo. Ez wa malik malik deynim. Malik malik. Ha malik malik. Helakat. Yani bi Almanî be Wohnung Wohnung kat deynim Mumu. Erê. Ya Rabbi ya ilahi. Ha halo. Ew jî ya ê ê nîvî. Ha halo. Ha halo. Ha halo. Ha wilo. Ne çi xweşik cê. A ket. Wilo go çavê Xem te. nîne xem nîne heta newê sêrî dikevin ji ber go. Kevin ji ber bû. Tamam. Tamam. Ha ev ya min sonê bû. Bîniya mu. Tamam. Ha ev 4-5 qursik wela ji ber man. Em ê acî xina xwarine dî. Ez ê va jî kima ez navêjim tabîkî zê xima xwarineke dî da. Ev ha halo çêbûn hûn bîn çiqa wilo xweşik çêbû bi rastî. Bînin. A. Tam lev derketin. Wa min heq ne firnê de. Na zê hê zozawê wa çê zozayê ew ma nehê de zên ha ji wa re bêjim. Oo ên rêya me dû dirêj e. Ez çikî xwe dora xwe bidime hevdû. Anê hinek paprika ûrke û bixîr. Me bacanê me bacanê sor ji bîr kiribûn em bêjin. Henakat kê. Ya. Ha aha. Mezena. Da kommt zwei Tomaten auch dazu. Dazu. Deqana temayê xweş be wilo sohr be hinekî. Çikî ha halo. Hûn karin vane deyne ser jî tenê zoza xwe deyne serî. Ema ez dixwazim ha halo di bacanê sor jî biçekî wilo. Qeto qeto bikim û deynime serî. Qeto qeto em ê ya jî voning voning deynin. A. Haus haus. O bîçimê çê bê nakê ka hêde. Wezên hayde zoza xwe jî şanî we dime zê çiloxmê û zê xima firnê deyim. Ez ê vêca zoza xwe çêkim. Ich mach jetzt die Soße. So eine Esslöffel Tomatenmark. Ez bê qey noch einhalb. Ya du bixî. Na na yek Nîvî diş bûne xetrê min bixî. Kevçî konî ava bacana. Ê tamam. Hinek xwê, Salz û av. Wasser. Av zos ma patlıcan çi bû yadî? Me patlıcan Köftesi. Ma köfte patlıcan me dîsa bacan xistibûne köfte me dîsa me dîsa avav çêkiribû. Ji ber ku Me serê kiribû em ê yani. xine firnê ya divê halo piçikî. Divê hinekî şil bê wilo. Qena ziwa gelekî çênebê hişk nebê. Erê. Malûm e bi zuhayên ha kelê ji ber ku heme xav in. Hemûyî kel hemûyî kel oo. Hal wê rêzê kir. Hal vê voninkê kel vê voninkê. Umut ku malik malik. Malik malik. Ez vê deha digirim. Tamam. Baqî. Ich mach jetzt Ja, machst du jetzt? Pfeffer drauf. Pfeffer drauf. Habe ich selbst gemahlen. Umut hat selbst gemacht. Normalerweise hätten wir das ins Hackfleisch machen sollen. Hackfleisch? Ma ev çi ye? Ev Rindfleisch bû ji xwe. Tamam, okey, okey. Bînê Master Chef. Halo çêbûn bînin çiqa xweşike rengê wê Umut ew çik jî şiklê lê kir serê. Qara bîber jî Umut û loyê gil avêtine serê û ez ê ala foliyê deynime serê daqene di cih de di firnê de neşewtê da kommt ala Folie jetzt dazu für halbe Stunde erstmal ob das nicht sofort Firna me jî anbrennen. vekiriye ser 250 Da gradî. kommt im Backofen jetzt im 250 Grad. 250 pêşî germ bikin. Tamam. Ê de bavêjin firna xwe. Kebaba me xilas. Basa vêca bila gelekî jî xira nebê wilo neqemirê gelekî. Heyat çêbû Xwedê. Hûn bînin ha halo çêbû kebaba me. Wek em gotî ala folye pêşî deynine serê ji ber wilo naşewitê. Erê bi Xwedê me ne me hevrîşim çêbûwe. Tamam de ka vê cez deynime ser masê heta piçikî sar bibê. Hê de deqekî ez şan. Patlıcan kebaba me xilas. Me tûzka xwe jî şişt wek em gotîn bi ji pazara Elmana anîbû. Bi xwe bi xwe çima naxwe. Çi tûj e weke ya welê tûj e bi Xwedê. Demekî çênin. Çi serê vê bikin neyê wê. Erê Xwedê ha hûn bînin xwarina me halo çêbû. Bi rastî gelekî xweş çêbû. Xwedê weke liqûma maşallah nerm çêbû heyata. Weke pastan liqûmê Weke pasta çêbû. Nikarê bi Xwedê. Ez ê ji tevsikê ji pêl we ve ji me re hazir kim. Min birinc jî çêkir bi nehk û gêzer ew. Ez ê einfach vê neqlê kurmancî lêxim. Kurdîtî lêxi yani. A, kurmancî zê lêxim. Ez ê einfach halo rokim me moştera ji bo nata. Hên birinca xwe tev jî nedaye bi Xwedê. Hê tam xwe qelpaxayê deyne serê daqene tam xwe berdê. Tamam de ka vêca. Ez kebabê vêca rokim. Kebaba me jî. Kebabê jî. Ez ê Ez ê bixwim. Kîjanê bixwe. Ha hûn dibînin he ka nêzîk e kamera. Were were were. Ez ê hinek zarokê me hiş patata dikin min ji bo na bi xwe dê Tema goşt wanakê ketiye patata. Min ji bo na eva Hê de deqekekê eva eva ber qerax hat nehat derneket xweşik xweşik çikî gorinşayê çikî xirab û neyse çik zoza wê jî Ha halo. Ha çi serê yek Tamam. Tepska xwe. Ha xwana me halo çêbû. Ji mêvanê xwe re çêkin wê ji eşqa mirin. Erê divê ev qîmê. Vêga dinya me mêvan têne xwarinê. Mêvanê çay qehwê jî hene. Ê çay qehwê jî hene erê Xwedê. Îşallah videoya mîro bi dilê we çêbûbê û Xwedê hê de geleka dîsa gotibû silava ji me re bişiyênin. Silava li we. Li qisûra em nemeyzên Xwedê maşallah va era gelekî îstek ji me re tên em piçikî wilo em xwe ji bîr dikin erê wela li qisûra me nemeyzên eme yek niha li bîra min e ez wê ji bîr nakim. Navê wê çi bû? Navê wê Xwedê me nema tê bîra min hinkî kêliya dîmşanî te da çi bû navê wê? Sultan Şîrîn bû Xwedê niza navê çi ye. Ka nav tu jî meyzêne me ez naxwazim ters bêjim navê wê. Çi ne meyzêne mesela? Ka telefona em ka. Bê li wir ka. Navê Sultan Şînê. Şînê ji xwe Şînê. Sultan Şînê silav û rêz ji te re. Ez bê qeyd ez ne şaş bim tu li Heilbronê dirûniştî. Heilbron Heilbronono silav û rêz ji we tev de re. We fêm kir. We fêm kir. Silavê me ji we hemû re hene. Sultan Şînê ser çava te got ku te navê min ji bîr kiriya, qey te zû ve ji min re yas kiribû li qisûrê nemeyzê ne wela. Heka tu ji min biçûktir bê ez çavê te maç dikim û heka tu ji min meztir bê ez destê te maç dikim. Û got nîvê her du kabê? Nîvê her du kabê ez her du kame. Ha destê jî çavê jî maç dikim ser çava û saeta we xweş destekê bidine me. Nesîba ji Frankfurtê silav û rêz ji te re gelek sipas. Te dengê xwe ji min re şiyandibû Nesîba. Ez bawer im tu jî li min taqîb dikî. Saeta te jî xweş erê bi Xwedê û ez gelek silava li te û zarokê te dikim. Qenalê me abone bibin sona vîdeoyê de qenala min vê der baniya ya abla min xwarê ya. Erê wela desteka xwe ji me qut neke. Nîşanê soza me heye nikan wê jî bixzên. Erê bi Xwedê û hê jî vîdeoyê me ye gelek yê xweş were ên me taqîb kin û wek em gotî bîtê vîdeoyê min like jî bikin. Likeê min hindik in bi rastî ez piçekî wilo trawrî kim ez piçekî ez trawrî kim yanî erê xwedê ji vê lo vîdeoyê min like jî bikin bi xêra xwe her win dimeyzênin û saeta xweş heta careke dî bi xatirê we emanetê xwedê bin. Oxir bê ser çavan.